Panoramaya Serê Kanî îro em ê ji we re bînin ser ekranê. Îro salvegera dagirkirina Serê Kanî û Girê Spî ye. Sala 2019 roja nehê meha dehan, nehê cotmehê, nehê oktoberê yanî weke îro ew her du bajarên Rojavayê Kurdistanê ketin bin destê Tirkiyê û grûpên çekdar hatin dagîrkirin yanî. Nehê meha dehan 2021 îsal îro duyemîn salvegera dagîrkirina her du bajarên Rojavayê Kurdistanê, Serêkanî û Girê Spî. Nehê meha dehan 2019 idî hêzên Tirkiyê û grûpên çekdar ên alîgirên Tirkiyê di êrişeke mezin de navlêkirin operasyona Kaniya Aşîtiyê piştî 14 rojan ji şer û ji pevçûnan şerekî giran çêbû di navbera YPG, YPJ, HSD li aliyekî û hêzên dagîrker artêşa Tirkiyê û çekdarên girêdayî Tirkiyê. Di encama wê êrişê de bêhtirî 300,000 welatiyên sivîl ji cih û warên xwe koçber bûn. Edî proseya guhertina demografîk li ser destê hêzên Tirkiyê û grûpên çekdar li wan navçeyan dest pê kir. Êdî bi hezaran malbatên çekdar ji Efrînê, ji Ezazê, ji Babê hemû birin Serêkanî û Girê Spî li wê derê bicî kirin. Xelkê resen ji malên wan hatine derxistin, qewitandin, bi zorê hatine derxistin. Hejmara wan kesan bêhtirî 1800 kesî bûn. Li gorî amarên rêkxistinên yan ji rêkxistina mafên mirovan li Cizîrê ji nehê meha dehan 2019 ve heta dawiya meha heştan 2021 îsal li wan her du navçeyan 136,000 kes hatine kuştin. Di nava wan de 14 jin hene û 293,000 kes yan jî 293 kes birîndar bûn di nava wan de jî 74 jin hene. Gelek binpêkirin li dijî welatiyên sivîl çêbûne û hîn jî berdewam dikin. Lê ji destpêka operasyonên bi navê Kaniya Aştiyê ya Tirkiyê ve heta niha derdora 500 welatiyên sivîl hatine kuştin û 1070 kes birîndar bûne û 120 kes ji aliyê çekdaran ve hatine revandin û gelek ji wan birine Tirkiye heta niha jî çarenivîsa wan nediyar e. Beşek ji koçberên Girê Spî li kampên Eyn Îsa hatine bicîkirin, rewşa wan xerab e. Lê piraniya koçberên Serêkanî jî ji destpêkê de li 68 dibistanên Hesekê û 12 navendên din bicî bûne, rewşa wan jî xerab e. Nêzîkî 20,000 jî hatine vê derê Başûrê Kurdistanê hejmareke kêm ji wan koçberî Ewropa bûne. Bi dirêjahiya du salan ji dagîrkirin ji dagîrkirinê li wan navçeyan tawanên li dijî mirovahiyê, guhertina demografîk, revandin, talankirin, destanîna ser mal û milkê xelkê heta roja îro jî hem li Serêkanî hem jî li Girê Spî berdewam dikin. Li gorî amarên Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê 6031 koçberên Girê Spî li kampa Girê Spî hatine bicîkirin. Ew kamp roja 22 meha 11 2019 li gundê Til Semîn li bakurê Reqayê hate avakirin. Koçberên din jî çûne bajarê Reqa, Tabqa û Kobanê. Cihê ku çûne jî Kurdan qîmeteke mezin dane wan, dilê xwe, mala xwe, deriyê xwe ji wan re vekirine. Koçberên Serê Kaniyê beşek ji wan li kampa Waşokanî bi cî bûne ku sala 2019 hate avakirin û 14,714 koçber tê de dimînin hatine bicîkirin derdora 2373 malbatin bi tevahî. Beşekî jî beşekî din jî li kampa Serê Kanê ne li Hesekê li wê derê bicî bûne ew jî ji 14,073 koçberên Serê Kanê pêk tê hejmara wan derdora 2815 malbatin. Parvekirina koçberên Serê Kanê jî bi vî awahî ye yanî li ku derê bêhtir bicî bûne min behsa hinek kampan û hinek deveran kir lê li nava bajarê Qamişlo xelkê Serê Kanê hene li Hesekê hene li gundewarên Hesekê û Serê Qamişlo hene 34,600. 85 kesên Serêkanî ne. Grûpên çekdar û artêşa Tirkiyê 15 gundên Kurdên Êzdî jî li navçeya Serêkanî û derdorê ji xelkê wan vala kirin. Yanî qewitandin ji wan deran dest danîne ser malên Kurdên Êzidî li Serêkanî. 80 mal li gundên Dawudiyê û Xirbit Cemo bûn ew mixabin ew malbat niha nemane ew jî ketine destê çekdaran û hêzên Tirkiyê. Bi Kurdî.